êrişên Daişê û şehadeta bi dehan Kurdên li Kobanî Rojavayê Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê jî deng veda. Oldarên Amedê li mizgefta mezin ji bo şehîdên Kobaniyê nimêja cenazeyê ya xiyabî kirin. Di nava kesên qamet girtin de parlamenterê HDP'yê Wanê Adem Özcaner jî hebû. Adem Özcaner bi endamên Hereketa Azadiyê re yek ji serkêşên nimêja cenazeyê bû. Di gel barana dijwar jî oldaran dev ji nimêja cenazeyê bernedan û qameta xwe berdewam kirin. gelê me sivîl ku bi destê Daîş û wehşewan wehşeta tê qetilkirin ku qismek ji wan jî parêzvanê newadî YPG'nê ku ji bo ku can û cesedê Kurdan müdafaa bike êriş li ser wan tê kirin. Ev roja xêr, roja înê bin vê barana rehmet medgût em jê cenaze namazê xiyabî bikin ku bikarin em jê bigîjin hewara wan. Kesên ku tevlî nimêja cenazeyê bûn, şehîdên li Kobaniyê bi rehmet bîr anîn. Êrişên Daişê di dilê oldarên Kurd de nerazîbûneke mezin çêkiriye. Ew dibêjin tu eleqeya Daişê bi misilmanetiyê re tune ye. Müslüman nekuje. Kuştur haram e. Ser navê Müslümanetiye zulmê dikin, heqaretiye dikin. Evana dinsizin, evi ki wan destek dike, ev ji wan dinsiztir e. Li mizgefta mezina Amedê mirov kîjan Kurdî bide axaftin li hemberî Daişê agir ji devê wî dibare. Lewre ew dibêjin Daîş bi van kiryarên xwe hem zirare dide destkeftiyên Kurdan û hem jî zirareke mezin dide ola İslamiyetê. Oldarên Kurd dibêjin xelkê Kobaniyê mazlûm û Daîş jî zalim e. Ji ber vê yekê erka her misilmanekê ew e ku li dijî zaliman piştgiriya mazlûman bikin. Maşallah de kak. Rûdaw.